من الكردي من الصبح للمساء. Ragihandina Kurdî ji serê sibehê heya êvarî diçûn û dihatin. Saeta wan xweş be. Wêneyên goristanan digirtin, wêneyên me, wêneyên vê wêraniya derdora me, rewşa gelê Kurd, gelê Kobanê digirtin didane xuyakirin. Behsa êş û zehmetiyan bi giştî dikirin. Ji min re gotin û min bihîst ku ew qaçaxçî girtine. Ew jî du kesên Sûrî ne, ez vê hêviyê dikim ku ez bi xwe dadwer û hakim bim. Ji ber ku ew Sûrî ne, Sûrî jî Sûriyan nakuje. Lê ew bi xwe jî, ez vedigerim ji te re dibêjim ew jî qurbaniyek e, ji ber ku pareyê wî tune bûn, dixwaze ji xwe re karekî bike. Kesê Tirk ew sebeb e, qaçaxçiyê Tirk ew sebeb e. Bibûre, ew kesê Sûrî bi tenê qaçaxçiyekî biçûk e, lê kesê Tirk her tişt di destê wî de ye. Ez dixwazim kesê Tirk hukum bikim berî yê Sûrî. Ez ê wî bi awayekî hukum bikim, ne bi tenê wek ku ragihandinê behsa alan kir, lê belê ez ê bihêlim heya ku hebe, Karê qaçaxçîtiyê û bi taybetî yê mirovan, yê zarokan heya ku bê bîra wan êdî nêzîkî vî karî nebin.